Par sal bazirganiya di navbera Herêma Kurdistanê Tirkiye gelek baş bû. Bi rengekî hawirdekirina ji Tirkiye bo Herêma Kurdistanê û Iraqê zêdetir bû ji 20 milyar dolaran. Armanca ev rêje bihête zêdekirin. Bi giştî seredana Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan ji bo Iraq û Herêma Kurdistanê piştî vegeriyayî bo rojnamevanan gotî ez bûme şahidê dostaniya bi hêza di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiye mumkine çi pêşhatekan li ser astên siyasî, aborî, herwiha emnî lê peyxobînît ji Diktor Hawar Nêrweyî şirovekarê siyasî dipirsim. Diktor Hawar tu bi xêr hatiye Kurdistan 24 spas bûyê derfetê. Erdogan hate Hewlêrê piştî 13 salan gelek dûse hebû gotûbêj kirin. Ya çavê Herêma Kurdistanê lê û ya çavê Tirkiya lê aya ji hev cuda ye yan ji yek armanc e? Belê, spas bo evê derfetê silav û rêz bû bîner û bîserê Kurdistan 24. Bêguman seredana berêz Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiya bo Iraqê û bi taybet Herêma Kurdistanê ke dibîte seredana duyê bo Herêma Kurdistanê piştî 13 salan taybetmendiyeka taybet bi xwe ve heye. Em dibînîn ku komeka bûyerê herî giring li serasê Iraqê û Rojhilata Naverast dirust bûyne û her wisa dervê Rojhilata Naverast karakterê zilhêzê navdewletî û bi taybet ke şerê Rusya û Ukrayna welekî ku fi'len Tirkiya êkiş wek wek êkiş dewletê zilhêzê Rojhilata Naverast ekîd seng û taybetmendên xwe hebîtin û karîgeriya xwe heye ekîd bû bû bo Herêma Kurdistanê ke derdorê sinûrê 350 heta 400 kîlometran sinûr gel gel Tirkiya heye û ev sinûre jî ekîd e bi komeka pirsgirêka aloziya xwe heye di navbera Iraq û Herêma Kurdistanê gel Tirkiya da pirsêt ewlekarî bi taybet pirsêt bazirganî ticarî û ya şemiya giringtirî veguhastina nefta Herêma Kurdistanê bi rêka Tirkiya bo cîhana derve ekîd e. Ev hemî mijarê gelekî giring in ku ekîd wê bûyne mijarê di guftûgoyê gel gel rayedarê Iraqê û Herêma Kurdistanê. Baş e. Diktor Hawar Nêrweyî axiftina Erdogan ez bûme şahidê dostaniya bi hêza di navbera Herêma Kurdistanê Tirkiye ji bo hemahengiya zêdetir ew dê kar bikin û amade ne. Tu çawa dinirxînî? Mumkin e ev hemahengî li ser kîjan astî û li kîjan warî de pêş de çûna li pey xwe bînît? Belê. Bila em heta radeyekê waqi'bîn bîn û her wesa rehendekê pragmatîkane eger em helsengandinê bo bo evê pirsê bikin Îman Xan ekî de canivê komelayetî de komelnasiya siyasî de Erdogan pêwîstiya bi Kurda heye. Bi taybet hilbijartinê di vê dîmayîkê me dît ke AK Partî paşekişeyek kir di rêja dengê xwe serasê Tirkiya de bi taybet deverê Kurda li Tirkiya de ve yek. Kewate Tirkiya pêwîstiya bi taybet AK Partî pêwîstiya bi pêvajoyeka nû aştiya komelayetî aştiya perepêdana aştiyê me heye ev yek. Ya duyeş hemiya giringtir eger em pirsê bazirganî li ber çav werbigirin Herêma Kurdistanê dişêtin baş bûşayeka geleka mezin a bazirganî ticariya Tirkiya tijî biketin. Demekê ez dibêjim ke Tirkiya anku her dewletekê dinyayê de ser sê stînê esas rastiya ye. Yek eger kiştûkalekê bi quwet hebîtin, du eger welatekê pêşesaz bît, sê eger jêderêt serçawet siruştî jî hebe wekî neft û gazê. Tirkiya welatekê kiştûkal e, Tirkiya welatekê pêşesaz e, bes boşayeka geleka mezin a jêderêt serçawet siruştî hey wekî neft û gazê hey û ew çêtin bi rêka Herêma Kurdistanê evê dabîng biketin ke eger eve dabîng kir Tirkiye dê bîte êk ji dewletê zilhêzê ji derveyê herêmayetî jî belku heta rikaberiyê gel dewletê zilhêzê cîhanî jî biket jî bo çîne. Ji ber wê yekê ew pêwîstiya bi Herêma Kurdistanê hey bo dabînkirina neft û gazê. Bûye ew mijara dostayetiyê helsengandinê bo diketin. Em dizanîn jî rêjeya ku yekcar zora Kurda li Tirkiya dijîn û ew diçên karîgeriya xwe hebîtin ser wê pêvajoya pêvajoya aştiyê ew demeke ke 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 bi rastî pirsgirêk bû dirust bûne 2015 16 dirust bûne ew çêtin evî dergehî vekete ve. Ya duyeş hemiya giringtir em ji bîr nekin Evrike Tirkiye bi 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 qeyranê qeyraneke kûra navxweyî de dijîtin bi taybet. Mewzûê mewzûê aborî, silkê aborî de yanî lîreyê Tirkî yê di qeyraneka siyasî û aborî de. Ji ber wê yekê ez ez wê tewequê dikem eger hat û ev bûşa ya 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 dabînkirina serçavê sirûştî li Îraq û Herêma Kurdistanê dabîn ke bi taybet karîgeriya hebîtin bo derbaskirina nefta Herêma Kurdistanê ez bawer dikim dê di gelek di berjewendiya Tirkiya de Diktor Hawar hemû qeyranên li Tirkiya berjewendiya Herêma Kurdistanê jî dabîtin. Hemû qeyranê li Tirkiya bi çaresernekirina pirsa Kurd ve dihêne girêdan. Ewa sala 2013 çêbûyî helbet bi kar û hewlên cenabê Serok Barzanî. Mumkin e di demekê nêzîk de û hê jî Erdogan li ser kursiya desthilatê ye em dubare pêvajoyeke nû ya aştî û çareseriyê bibînîn? Belê. Em ji bîr nekin qonaxa desthilatdariya AK Partî li sala 2002 heta nûkeke 22 sal ser derbas bûn em dabeşî du qonaxê gelekê giring bikin. Qonaxa 2002 heta 2014 û li qonaxa 2014 heta evrûke. Qonaxa here serekî ya desthilatdariya AK Partî jêr serkirdayeke berêz Recep Tayyip Erdogan û û heymena wî û serastê Rojhilata Naverast û û dinyayê û zengîniya silkê aborî siyasiyê Tirkiya zivrî teve bi qonaxa yekê 2002 heta 2014 ew jî ji bo çî divê zerûrete ke fi'len di vê qonaxê de Erdoganî bi xwe li Diyarbekirê li gelek gotarê di xwe de digot ke me pirseke heye bi navê pirsa Kurd li Tirkiya û dest bi pêvajoya aştiyê jî hate kirin û mihawile kirin jî ke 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 dest bi birakiyê yanî herekeka pêkvejiyana birakiyê di navbera Tirk û Kurda de li Tirkiya û her wisa li derveyê Tirkiya de û bi cidî jî hindek şûl hatine kirinê jî hinde here hindek çarçovê rênimaya de jî li Tirkiya hinde bizav hatine kirin ku fiilen qeziya Kurdî çareser biketin. Û ev bû egerê wê çendê jî ku Tirkiye berev qonaxeka aramiyê bibetin û qonaxeka geleka giringa desthilatdariyê bibetin serasê Tirkiye û serasê Rojhilata Naverast de jî. Bela dema em qonaxa duyê bihên mijarê helsenganê gul 2014 heta nûke bînin ke pirsa Kurd û pêvajoya aştiyê hate rawestandinê û cenabê Serok Barzanî bi xwe rişt bûye jî û gelek bizav jî kirine ku fiilen ev ev pêvajoya aştiyê dest pê bibîte ve careka dî Ke qonaxa zengîniya hereka siyasî ya peywendiya di navbera herêmê û di navbera Kurd û Tirk de dest pê bike, mixabinî ve ev e ser negirt û ji ber wê yekê jî Tirkiye em dibînin jî êk ji karakterê here serekî, fakterê here serekî yê dike Tirkiye tûşî vê qeyranê be fiilen destpênekirina pêvajoya aştiyê ye li Tirkiye û bi taybet gel Kurda de bi şêweyekî giştî jî û her ev e bûye faktere jî ev e jî her bûye faktere jî ku fiilen AK Parti paşekişê biketin Ji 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 desthilatdariya xwe jî û evrike opozîsyon geleke bi quwet ya tête pêş û rûbirûya AK Partiya rawestiyayî û îhtimala li 2028 eve bibîte metirsî bo AK Partî ku fiilen desthilatdariyê ji dest bidetin. Baş e. Doktor Hawar Nêrweyî, di çarçoveya wan 26 rêkeftin û li hevtêgihiştinên di navbera Bexda û Enqereyê duhî hatine îmzakirin çar ji wan emnî ne. Meseleya pkk rêkxiraweke qedexekirî ye li Iraqê û daxwaza Tirkiyê bo nasandina pkk weke rêkxiraweke terorî. Mumkin e çi pêşhatekan li ser pirsa emnî li ser axa Herêma Kurdistanê û Iraqê di navbera Tirkiye û Iraqê ji bo pkk li dîv xwe bînît. Em çi çaverê bikin? Belê. Bêguman yanî Tirkiye jî gihiştiye wê qenaetê û komeka serkirdê Tirkiye jî gelek cara di gotarê di xwe de diyar kiriye ku êtir pkk bi dîmayîk hatiye û pkk nemaye û heta dîmayîkê. Bes bi rastî jî yanî bo me wek meydaniyen jî belge selmandiye ku ev e dîr e li waqiî de. Û aşikraya jî bo Tirkiye bo hemî xelkê Kurdistanê jî dizane ke pirsgirêka Pkk pirsgirêka Kurdistaniyan û Kurdan li Tirkiya bi rêka serbazî çareser nabîtin, belku îla îla bi rêka siyasî, bi rêka danûstandin û û guftuguyê de çareser bîtin. Çareseriya vê guftuguyê jî ekîd di çarçovê emnî û ewlekarî de eger em behs ser bikin jî ekîd me pirsek ku heyt nav pirsêt ewlekarî de ke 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 tu bihê bi rêka dîplomasî, bi rêka Bi rêka diyalogê û ev rike ewa birêz Recep Tayyip Erdogan dest pê kiriye duhu hereka wî bo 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 Iraq û Herêma Kurdistanê hêvî dikem ku ku mijara ewlekarî çareserî û pirsê çareseriya ewlekariyê di navbera Iraq û Tirkiya de di çarçovê diyalog û danûstandinê bîtin ne bi rêka serbazî bîtin. Çunke ev sed sal e pitir e van dewleta bizav kirîne ku dengê Kurda bêdeng bikin bi rêka serbazî bes me dît Çareserî wê nebûye. Çareserî ke tewa bi temamî sirf. Pêwîst e bi rêka siyasî bîtin û û Recep Tayyip Erdogan jî xwe wek belge bû. Eka min gotî gota qonaxa êkê ya li 2002 heta 14 jî ke muhawele kin bi rêka siyasî çareser biketin serbazê bi telayekê de jî lûtka here bilinda zengîniya AK Partî bûye li ser demê xwe de li Tirkiye de. Bûye bi biçûna min ihtimalê zorê te jî ew bizavê bikin ku fiilen bi rêka bi rêka danûstandin û bi rêka siyasî ev babete bête çareserkirin. Bersiv bi kurtî bidey Doktor Hewar, her çiqas ev mijara gelek giring e, emn û ewlehiya Hewlêrê bi ya Amedê ve dihête girêdan bi serê xwe. Lê Iraq ew meydan e yan jî ew hatiye rexsandin ew meydan ji bo Tirkiye ku bihêtin 26 rêkeftinan li vê derê cêbecê biketin. Aya Îran ji aliyekê din Amerîka dê vê meydanê bo Tirkiya çolkiyan yan jî wekî rêkeftinên pêştir bû nimûne 19 rêkeftin digel Amerîkayê bo enerjiyê û çendîn rêkeftinên dî digel Çînê û çendîn welatên diyên Ewropî nehatine cêbecêkirin. Aya ew zemîne saz e bo cêbecêkirina va rêkeftina ev welatên dî dê bihêlin dê rêke dem bi kurtî? Belê. Dest xweş bo evê pirsê Îman Xan. Bêguman maweyê 300 400 sal e ev du dewletê zilhêzê di Rojhilata Navrast berdam di sîra milmilanê dibin. Çi çarçovê împeratora de bûne çi çavê dewletê modernê piştî rûxana van împeratora şerê êkê cîhanê heta evrûkê ye. Ekîd e vane çi cara tenezulat bo êko du nekirîne, pitir bizav hewl dayne jî fî sebîl bo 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 ji navbirina bizavê siyasiyet Kurdistanî van du dewleta pêk ve hevkarî hemahengî gelê ku du kiriye jî. Û di heman dem de jî em ji bîr nekin jî yanî mesalih û berjewendiyê di va dewleta wesa dixwazin jî evrûke ku teamulê gel Iraqê bikin. Ekîd e Iraq em hemî dizanîn jî li demeke yê li bin heymene û kontrola Îranê de, heymena Îranî de jî. Ji ber wê yekê jî hindek ji wan rêkeftina eger nehêne cêbecêkirin jî wek xwe jî ihtimalê zorê te jî Îranê tesîra xwe hebîtin û ekîd e Tirkiye û Îran jî tensîq û hemahengiya gelê ku du hey bi çawaniya cêbecêkirina evan rêkeftinê cuda cuda yê ku digel Iraqê hatine kir Tirkiye digel Iraqê de vê dîmayê ekîd e Îranê jî wê axiftina xwe hebît wê gotara xwe hebîtin jî. Bo me hemî ew giringê xwe ke ev li ser kaxezê hatine îmzakirin Aya çawan ev e wek xwe dihêne cêbecêkirin jî? Bi boçûna min ev e sîra'a ku milmoneka dîtir e ku di navbera Îran û Tirkiye de serasê Iraqê, serasê gelek deverê dît Rojhilata Naverast de ku hevbes e vê çi. Bes di heman dem de jî evrûke Iraq pitir pêtiviya bi Tirkiye hey. Bi taybet di mijarê derbaskirina neftê ev e yek, ya diya ji hemiya girîngtir jî mijara avê ye. Tirkiye demeke Av wekî amrazeke siyasî yê bi kar îna li dijî Sûriya, li dijî Iraqê, evrûke em ê dibînin ku demografiya menteqeyê tête guherîne ji nebûna hişkatiyê û ihtimala metirsî bîtin li bo ser Herêma Kurdistanê jî em ji bîr nekin. Çunke Anku Tirkiya bi wî çekê xwe yê avê şiya bigehîte hindek hedef û armancên dî û îmzakirina hindek rêkeftinê dî. Doktor Hewar Nêrweyî Bi rastî jî pirsiyar gelek in û bersivên hewe jî xaziyarim gulê bibim. Şirovekarê siyasî Doktor Hewar Nêrweyî gelek spas bû te her hewî.